Derkeftina aqarî û çûna sefre û siyaha berî her tistekî bêtin tu hizra xwe tu meznahiya Rabbil Alemînî de bikey. Wekî Hesenê Basrî rehmeta Xwedê Teala lê bîtin bêjîtin tefekkuru saatin xeyrun min qiyamî leyletin. Heger saetekî yan jî çend wexteka tu hizra xwe tu meznahiya Rabbil Alemînî de bikey ka Xwedê Teala ev dinya henê çend can ya xelq kirî. Ev erdê henê hesik çawa Rebbil Alemînî kesik kireve? Ev deşt û dol û nihal û rîbare çend caniyê çêkirî? Tu hizra xwe di ezameta Rebbil Alemînî de bikey? Hesenê Besrî dibêjî tim xêrtir e bo te ku tu şeveka kamil tu qiyamûlleyl û îbadetî bikey. Wesa hizirkirin di meznahiya Rebbil Alemînî de îbadetekê mezin e. Heta Rebbil Alemîn Ezze ve Cel tehediya kafira kir. Ser vê çendê wextê ku di Qur'ana pîroz de behs kir û dibêjîtin, Qul sîrû fîl erdî fenzurû keyfe bede'el xelq. Gote wan kesa bît ku bawerî bi roja qiyametê netîna, wana digotî wextê ku em mirîn careka dî em naçêbîneve. Ev dinya henê wextê bi dîmahîk hat careka dî çawa em dê çêbîneve? Rebbil Alemîn Ezze ve Cel wehî bi rê kir û gotî ey Muhammed tu bêje wana bila li ser erdî bi rê ve biçin û bigerin û sehkene dinyayê. Asmanekî can, stêr, rîbar, keskatî, dinyayeka can û ya xemlandî, Xwedê Teala çawa li destpêkê li nebûnê ev henê çêkir, Thummallahu yunshi'un neş'etel axire. Piştî ku ev mexlûqê tenê hemî mirin û dinya xirab bû, careka dî Rebbil Alemîn dê van mirovê tenê çêketeve. Çêkirina destpêkê li def Rebbil Alemînî ne ya bi zehmet bû. Çêkirina duwê jî ku roja qiyametê ye, dê mirova hemiya pêk ve raketeve, eve jî li def Rebbil Alemîn Ezze ve Cel ne ya bi zehmet e. Ey gelî milhidûka, ey gelî bêbawera, def Rebbil Alemîn Ezze ve Cel hemî tişt kun feyekûn in. Û geleka bi sanayet li hevekê de hemî tişta xirab ket û hemiya çêketeve. Çawa ji nebûnê de Careka dî dê sêtin ji nebûnê roja qiyametê te sax keteve. Hindî ku Rebbil Alemîn e, Înnallahe ala kullî şey'in qedîr. Rebbil Alemîn xwedan şiyan e li ser hemî tiştekî. Vêca ev dinya xemlandî Rebbê te tehediya kafiro ya li ser kirî. Wextê ku tu derkevî û qesta aqarî û sevre û siyahê dikey hizra xwe Xaliqî de bike ku çend mexlûqekî caniyê çêkirî.